Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على خير خلقه نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. گەل خوشک و برای عەزیز، سەلام و رەحمەتا خودا لوە بێ. بەرنامە کە نوو دە پێشبەروەنە جیێ مایی ژ قورئانا پیرۆز ئایەتێ رەبێ خوە جل جلاله دخوینن و قاسی زانەبوونا خوە ژی شیرۆڤە دکن. جیê ku em man ayeta ku berî bernama vêga me xwendî Rabbê me Celle Celaluhu dibê Wel fitnetu ekberu minel qetlî. Berê jî derbas bû dûr de Wel fitnetu eşeddu minel qetlî derbas bû. Fitne ji kuştinê şiddettir e. Di vir de jî Rabbê me Celle Celaluhu dibê fitne ji kuştinê mestir û xirabtir e. Yanî fitnekirina mu'minekî di eqîda wî de Xuda muhafize bike ku mo bibê sedemê dûrbûna wî ji dînê Xuda, eqîda wî xirab bike, ji kuştina wî ne xirabtir e. Lewra berê jî me got kuştin dawîkirina heyata dinyayê ye. Ewana gunehekî pir mezin e. Lê belê ku Xuda muhafize bike, yek aqîda yekî xerab bike, di dînê wî de wî bêxê fitnê de, wî ji dînê wî bizîvirênê, berî bidê rêçê batil, ewana ji wê kuştina wî ya maddî gelekî xerabtir e. Lewra hem dinya wî hem axîreta wî mihû dibe, berbat dibe. Ji ber vêna mumîn, misliman dînê xwe, eqîda xwe ji heyata xwe gelekî ezîztir dibînin û wextê lazim bibê jî canê xwe, rihê xwe, heyata xwe qurban dikin ji bo wî dînê xwe û eqîda xwe. Ji bo wêna jî malûm e ayeta berî vêga ku me xwendî di wir de muşrika aleyhillane digotin yanî pirs kirin yanî eshabê Resûl sallallahu aleyhi ve sellem Xuda ji te va razî bê seriyekî de çûn cihekî dûr de deqayî hinek muşrik bûn di nabeyna wa de xir û şer derket eshabê kîram jî wa mislimana jî ew muşrik kuştin êdî ehlê şirkê ehlê fitnê li der û dora xwe gerandin gotin ku Muhammed aleyhissalatu vesselam û hevalê wî ne hurmeta mihê heram jî şikandin. Di mihê heram de malûm e mihê heram hene. Berê di wextê cahiliyê de jî muşrika em mêhnekê mihê heram didîtin û herb di wa de nedikirin û eynen weke vê îslamê jî herba di van mihêhnekê de heram kir. Ji ber wêne wextê ku ew herb nabeyna wa de derket û ehlê îmanê mislimana eshabê kiram ew muşrik kuştin yanî ariyê xwe bi îslamê kirin mislimana kirin gotin gova hurmeta van mihênekê jî şikandin ka çawa ye herba di nabeyna van mihênekê de çawa çêdibe. Ji ber wê ne dema ku vê behs kirin Rabbê me Celle Celaluhu cewaben ji wa re got gote peyxemberê xwe aleyhissalatu vesselam got ji wa re bêje bê belê herba û kuştina di van mehê Muharrem de gunehekî pir mezin e. Qul qîtalun fîhî kebîrun bêje bê herb û kuştina di van mehê Muharrem de gunehekî pir mezin e. Lê belê we seddun an sebîlillahî we kufrun bihî lakin vegerandina insana ji riya Xuda ku hûn berê insana ji riya Xuda bizîvirê nehêlin îmanê bênin nehêlin di riya Rabbê xwe de bimeşin û hûn rabin Xuda înkar bikin û dîsa hûn insana wel mescidil heramî û hûn insana ji mescidul heramê bizîvirê nehêlin misliman hene mescidul heramê ji Rabbê xwe re ebdîtî û îbadet bikin. Ve îxracu ehlihî mînhu. û derxistina ehlê Mescidul Heramê Mislimana ehlê Mekkehê hûn rabin ji derê xin ji Mescidul Heramê û ji Mekkehê ekberu indellahî li cem Xuda gunehekî meztir e ji kuştin û herba wan meha. Belê hûn muşrik hûn tên dibêjin dibê Muhammed aleyhissalatu vesselam û eshabê wî ne di van mehê mubarek de herb kirin û kuştin kirin lê belê vêna zanibin belê kuştina di van herbê hinekê de gunehekî mezin e. Herba di van mêhnekê de gunehekî mezin e, lê belê vegerandina we ji insana ku hûn men'e dikin di riya Rebbê wa de Rebbê xwe de bimeşin û kafirtiya ku hûn dikin û derxistina mumina ji Mescidul Heramê û ji Mekkehê û men'kirina insana ji Mescidul Heramê ji wê herb û kuştina wan meha de gunehekî meztir û xirabtir e li cem Xuda Ezze we Celle. Paşî Rebbê me dibêje wel fitnetu ekberu minel qetlî fitne ji kuştinê meztir e, xirabtir e. Lewra dema win însanan ji riya Xwedê bizîvirênin, ji bo ku îmana nîne win eziyet bidine we, win dijmintiyê bare bikin, neyartiyê bare bikin, win wehm û şubha bêxine qehvê we de, eqlê we de ji bo eqîda we xirab bikin, win berê we bidine rêçê batil, rêçê kufrê, rêçê şirkê, rêçê nîfaqê, evana ka ji kuştinê jî xirabtir e. Ji bo wêna mislimanekî re en tişta ehem muhafazakirina eqîda wî ye. Ji bo vê misliman jî her tiştî qurban dike, feda dike ji bo eqîda xwe muhafaze bike dema lazim bibe. Wela yezalûne yuqatîlûnekum hetta yerudûkum an dînîkum în istata'û. Rabbê me Celle Celaluhu heqîqeteke dî ji me re beyan dike, ferman dike, kerem dike dibêje, dibê ehlê kufr û şirkê ji herba we mislimana zaîl nabin. Her demî wê bi we re şer û herb bikin, neyartiyê bikin hetanî ku we ji dînê we bizîvirênin ger quweta wana hebe. Yanî ewana exlaqê kufrê ye gelê xwişk û bira. Kufr dijminê îmanê ye, dijminê îslamê ye. Kufr tarîtî ye, dijminê rohnayî ye, dijminê nûrê ye. Ji bo ku nûr, heqîqet, rohnayî hakim nebe ser dinyayê û tarîtiya xwe berdewam bike, kufr û ehlê kufrê dijminê nûrê ne, dijminê îmanê ne, dijminê rohnayiyê ne û dijminê dînê Xuda ne, dijminê îslamê ne, dijminê mislimanan jî. Ji ber ku kafir in, hesûdiya wa heye, kîn û nefreta wa, buxza wa heye li ehlê îmanê û ji bo ku mislimanan jî weke xwe lê bikin ku quweta wana hebe, hetanî mislimanan ji dînê wana bizîvirênin wê herbê bikin, wê şer û pevçûkê mislimanan bikin. Îro jî vê û li we, berê jî wilo bû, her demî jî wê ev exlaqê he dewam bikî. Wextê ku nekin yan quweta wa tune ye yan jî bi şeklekî dî dikin. Yanî ev her bahnekê ne ku bi şûra tenê ye ya de bi sîlaha tenê ye, bi fikirî ye, bi tiştê tirê ye. Îro heqîqeten ehlê kufr û ehlê şirkê nexasim ev emperyalîstê mezin, ev dewletê şeytanî ye mezin, ji bonî xortê mislimana, însanê misliman ji eqîda wa bizîvirênin, ji îmanê bizîvirênin, ji dînê wana bizîvirênin, her herb û ceng û şerrê xwe dikin. Bi felsefê xwe bêhnpêketî tên, bi ewhamê xwe tên, bi şek û şubhê xwe tên ji bo ku şubha bêxine serê ehlê îmanê de wa ji dînê wa bizîvirênin. Dema ku bi vanaka jî muwefeq nabin, bi sîlahê xwe tên, bi leşkerê xwe tên, bi tang û topê xwe tên û mislimana şer mislimana dikin ji bo ku mislimana ji dînê wena bizîvirênin. Yek em vêna xweş zanibin kufir ti ca nebê nabê dost îmanê re, kafir jî nabê dostê mumin. Her demî ji bo nî mumina mislimana ji dînê wana bizîvirênin, neyartiyê mislimana re dikin, dijmintiyê mislimana re dikin, herbê mislimana re dikin. Rebbê me jî vê heqîqetê ji me re dibêjê ji bo ku em jî tedbîra xwe bistînin û ji dînê xwe nezîvirin û ser dînê xwe sebatê bikin û wextê ku bi çi şeklî werin bila werin em zanibin ku kufur û ehlê kufrê dijminê me ye, dijminê dînê me ye, dijminê eqîda me ye. Dema ku bi dostanî nêzî me bibin jî dîsê jî em zanibin ji bo hîlek û kemînekî li me çêbikin vêna dikin. Îman û kufur weke barûd û agir e, li cîkî pev re bi aşîtî, bi sulhî pev re derbas nakin. Dema wene cem hevdu muheqeq di navbeyna wa de xirr û cir, pevçûnk û teqandin wê çêbibe. Belê heqîqet ev e, ema Rebbê me jî dixwaze li hember veqas herb û. Kemîn û hîlê kufrê dîsa jî em ser dînê xwe sabit dimînin. Ji ber wê Rabbê me dewama ayetî kerîme de dibê we men yertedîd minkum an dînî. Belê ehlê kufrê, kafir, zaîl nabin ji herba we Mislimana heta we ji dînê we bizîvrên wê bi we re herb û cengê bikin ger quweta wana hebe. Lê belê kî ji we Mislimana piştî ku kafira bi wa re mucadele herb kir û rabê ji dînê xwe bizîvirê berê xwe bidê rêça kufrê, Feyemut û paşî ser wî halî jî bimrê, tobe nekê, nevegerê îmanê, careke dî ser wê kufrê, ser wê şirkê bimrê. Yanî ewil misliman bûwe, paşî ji bo wî ku şeytan û ehlê şeytan, kufr û kafir, hatine ceng û şerrê wî, wî jî sebat nekiriye û ji dînê xwe zîviriye Xuda muhafaze bikê û bûye kafir weke wana û ser wê kufrê êdî bimrê. Hê tewbe nekirî, îstîfar nekî, nezîvirî ser dînê xwe û bimrê. Ve huwe kafirun û di haletê kufrê de bimrê, feulaike habitet a'maluhum fid-dunya vel-axire. Di dunyayê de û di axîretê de emelê ku kirin tev betal bûye çûye. Tev boşê çûye, xêrek jê re nemaye. Yanî însanek çi kiribê bila kiribê, çi qas qenc û salih bê bila qenc û salih bê, çi qa fedakarî di riya Rabbê xwe de kiribê, dema ku Xuda muhafize bikê, Vegerê ji dînê Îslamê, poşman bibe ji emelê xwe yî salih, berê xwe bide ser riya kufr û şirkê, ew ya bûye kafir, dema ku tobe û îstîxfar neke ser wê kufrê jî bimire, qenciyê ku di vê dinyayê de kirî tev beredayî çûwe. Yek êdî xêreke wa sewabekî wana nastîne. Ji bo wêne Misliman Xweda muhafize bike en fitna mezin ji xwe re îrtîdadê dibîne. Lewra heqîqeten îrtîdad Xesara her du dinyayê. Di vê dinyayê de jî mirov zelîl dibe, mirov riswa dibe, li axîretê jî Xweda muhafize bike ebedîyen ciyê wana cehenneme ye. Ji bo wêne emelê xwe yî salihî ku me kirî ji bo em muhafaze bikin her demî gereke em ser heqiyê sebatê bikin. Tewra emelê salih me kir, di riya Xweda de em meşiyan, hinek te'b û eziyet me dît, rabin em careke dî Xweda muhafize bike em bizîvirin, Ew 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 te'ba ku me dîtî jî tev dibêz ser milê me mal bar û ya dîtirî jî emelê ku me kirî tev boşê çû beredayê çû û Rabbê alemê jî ebediyen wê wana bişewtênê kî Xuda Ezze we Celle dewama ayetê de dibê we ulaike eshabun narî evê ku ji dînê xwe irtîdad kirina Xuda piştî ku îslam Kiriye nesîbê wana nîmeta Îslamê bi wa kiriye, en nîmeta mezin daye wana. Paşî qedr û qîmetê Îslamê nizanîne vegerane, zîvirîne ser kufrê, yan jî ji tirsa kafira berê xwe dane kufrê, di riya kufrê de meşiyane, evane ehlê agir in, eshabun nar, hevalê agir in, yanî ew agir pevre ne, yanî di nava agir de ne, Hum fîha xalîdûn, Ew ê ku bûne murted ji Îslamê zîvirîne berê xwe dane va rêçê dî batil û kafir, kufir, ewana ebedîyen wê di agir de bin gelê xwişk û bira. Xweda muhafize bikê. Yanî ka bi bidine ber çavê xwe, tenûrekî em bidine ber çavê xwe, tenûr devê deriyê me teva heye, tişî agir û yek rabê bikevê nava wê de Xwedê muhafize bikê û deriyê we negirtin. Û û mirin jê re tune be. Êdî cehennema qet qet ji vî agirênekî xirabtir e. Ji bo wê ne her yek ji me di vê noqtanê de pir îtîqa bike, bitirsê û ji bo ku eqîda wî, îmana wî were muhafizekirin jî em dua bikin û sebatê bikin. En nîmeta mezin e îman, îslam, em qedr û qîmetê wê ne zanibin. Ji ber wê ne Xwedê muhafize bike, rêçê dîtir bike, dînê berê, dînê bav û bapîra ê berê, Haşa ku hin dibêne bav û bapîrê me ser filan dînî bûn, filan dîn dînê me yî millî ye, filan dînê ne kê em bimeşin. Xweda muhazib bike evana kî musîbeteke pir mezin e. Heyş em heyş xwe hebin piştî dalaletê Rabbê me Celle Celaluhu hîdayet kire nesîbê me, Mislimanî kire nesîbê me. Nîmeta herî mezin ew e. Sibehê em ji vê dinyayê diçin hemû tiştê dinyewî li dinyayê dimênin bes ê ku me Bibe wesîla xelasiya me, dînê me ye, eqîda me ye, emelê me yî salih e. Innellezîne amenû wellezîne hacerû ve cahedû fî sebîlillah ulaîke yercûne rahmetallah wellahû gafûrûr rahîm. Ji Rabbê me Celle Celaluhu behsa vanê ku irtîdat kir, murted bûn û ciyê wana ku ebedî cehenneme ye kir. Paş Rabbê me Celle Celaluhu pesnê wan mu'minê ku îman anîne û di riya Xuda de hicret kirine û cîhad kirine. Muheqeq Rabbê me dibêje Celle Celaluhu muheqeq wan kesê ku îman anîne paşî. Hicret kirine yanî terka welatê xwe, terka dost û ehbayê xwe kirina ji bo Xuda û ji bo dînê Xuda bêxin heyat ji xwe re çûne memleket nedîtirkê welat nedîtirê û paşî wecahedû fî sebîlillah paşî di riya Allah Ezze we Celle de cîhad kirine. Yanî ji bonî kelîma Xuda bilind bibê, dînê Xuda bilind bibê, şer'a Xuda hakim bibê xebat û mucadele kirine. Ev weke eshabê kîram radiyallahu teala anhum. Lê belê ne xasê bi eshab re ye. Eshabê kîram ev pêşîvan e ji me re di vê noqta he de. Lê belê kîjan demê bê mu'minê ku îman bîne ji bo Rabbê xwe, dema ji bo dînê Xuda Neheqiyek lê bû û ew jî nikaribê bi batil re, bi ehlê batil re şer û mucadele xwe bikê û ji bo wî ku dînê xwe muhafaze bikê hicretî cîkî kir. Paşî jî dema quwet stand bi kufrê û bi şirkê re cîhad û mucadele kir. Ew tev muxatabê vê ayetî kerîme ne û ev ayetî kerîme behsa sewabê wana teva dike. Innellezîne amenû wellezîne hacerû Eshabê kiram radiyallahu teala anhum îman anîn. Paşî muşrika ji bo ku îman anîbûn zulm wa kir, îşkence li wa kir, eziyet li wa kir, ariyê xwe bi wa kirin, dest dayne ser malê wana. Wa jî sebir kir, sebat kir li ser îmanê, nevegeriyan. Hin ji wa hatin şehîd kirin, hin ji wa hatin talan kirin, hin ji wa hatin birîndar kirin, lê belê kesek ji wa Terka dînê xwe nekir, terka îmana xwe nekir. Li ser dînê xwe, li ser îmanê, li ser eqîdê, li ser îtîqada, îtîqada Îslamê sabit man, berxwedana xwe dan. Paşî jî dema ku êdî cî nema di Mekkehê de ji wan re, Rebbê Alemê Celle Celaluhu emrî wa hicretî Hebeşistanê kir, qismek çû Hebeşistanê hicret kirin. Dema paşî hicreta mezin Resûlê Xuda aleyhisselatu weselam emrî Resûlê xwe û eshabê kîram kir ku hicretî Medîneyê Munewere kirin, raştine dînê xwe, eqîda xwe, îmana xwe û her tiştê xwe ji bo vî dînî, vê îmana hinekê muhafaze feda kirin, terka welatê xwe, dostê xwe, malê xwe, xaniyê xwe, serayê xwe tev kirin û hatine Medîneyê Munewere bajarekî xerîb, nav însanê xerîb û li wê di ji bo ku îmana xwe muhafize bikin Rebbê me Celle Celaluhu pesnê van mumînan dide. Piştî ku îman anîn û hicret kirin, paşî li Medînê jî nesekinîn, negotin ka em li wê dê dinyayê bicivînin seray û selteneta ji xwe re çêbikin. Bûne yek quwet, leşkerekî îslamî anînin wicûdê û bi malê xwe, bi canê xwe hemî ketine vê riyahnekê de, bûne leşker ji Xuda Ezze we Celle re, bûne esker ji Muhammed aleyhî selatû weselam re û hatin ji bo dînê Xuda hakim bikin, kelîma Xuda bilind bikin, cîhad kirin. Rebbê me Celle Celaluhu ji me re, ji wa re, ji ummeta Îslamê teva re, Mislimana teva dibêje, muheqeqê ku îman anîbe îmaneke heqîqî, bi eqîdeke salem û sehîh û hicret kiribê di riya Rebbê xwe de, Dînê xwe bernedabê, negotibê ez nikarim, va xelk min ji welatê min derêxin, ji mala min derêxin, ez ê birçî bimînim, nexwe ez jî ez ê weke wa bime kafir. Na. Ji bo ku dînê xwe muhafize bikin hicret dikin û paşê di riya Xuda de cîhad û mucadeleyê dikin. Ulaîke yercû rehmetallah. Ha evane kê? Hîviya rehmeta Xuda dikin. Ê layîqî rehma Xuda ev in. Ev ê ku van wesfê xweş û delal hatine wesifkirin ku îman e û hicret e û paşî jî cîhada di riya Xuda de. Evana ji hemû kesî layîqtir in ku bigihîne rehma Xuda û hîvî heye ku ev ê bigihîne rehma Xuda, ew jî wê rehma Rebbê hîvî dikin ji Rebbê xwe, Rebbê alemê jî wê rehma xwe li wan bike. Wallahu Gafûrun Rehîm. Allah Azze we Celle pir gunha efû dike, rehma wî jî pir e. Yanî berê berê vanaka belkî di şirkê de di kufrê de berê xwe dabûne wan rêçê batil, cahiliyê de tiştê xetayê pîs kirûn, piştî ku tobe û îstîxfar kirin Rebbê alemê efwa zehf û efwa Bi hemû efû kirin û eger wextê misliman bûn jî xetan ji wa sadir bûn ew jî efû kirin û Rebbê Alemê jî rehma wî pir e. Li axîretê de jî û dinyayê de jî rehmê li ehlê îmanê dike. Li vê dunyayê de li her kesî dike lê belê li axîretê xaseten li ehlê îmanê dike. Xuda Azze we Celle van ewsafê xweş û delal di heyata me teva de hakim bike. Me bi gerê ji wan muminê ku bi heqî îman anîne, ser eqîdeke sehîh ebdîtê ji Rebbê xwe re dikin, ji bo wî dîn û eqîdê xwe her tiştê xwe dikin qurban û di riya Rebbê xwe de xebat û mucadelê dikin. Xuda me teva efû bike, ji rehma xwe jî me bihêvî neke. Em hatin dawiya bernama xwe. Heta bernameke dî bimênin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.